Li gel Birêz Îqbal Durre pisporê pêwendiyên navdewletî ji Stenbolê em ê rawestin. Birêz Durre hûn gelek bi xêr hatin. Eger ji rola Tirkiyê em dest pê bikin ku ji destpêkê ve daxwaza rêyên diplomasî dike bo çareserkirina û rawestandina vî şerî li gel Îranê ku Amerîka û Îsraîlê dest pê kiriye. Rola wê ya navbênkar heye bo van danûstandinên vê dawiyê tê behskirin? Her şeyden önce hayatını kaybeden peşmerge. Beriya her tiştî ez ji bo wan pêşmergeyên ku canê xwe di wê êrişê de ji dest dane ez ji Xwedê rehmê dixwazim, ji bo birîndaran jî şifayê dixwazim. Helbet ji bo zêdenebûna vî şerî û ji kontrolê dernekeve Tirkiye di nava hewleke gelek zêde de ye. Ji ber ku eger ev şer heya wê xala ku Amerîka dixwaze biçe û li Îranê rejîm biguhere, wê demê Tirkiye jî ji bona xwe weke hinek pirsgirîkên mezin pêşbînî dike. Yek ji wan a beşeke wê sereke jî di derbarê pirsgirîka Kurd de ye. Beşeke wê ya din jî di derbarê pêgeha Tirkiye ya li navçeyê de ye. Ji ber ku Tirkiye di peywendiyên xwe yên li gel Amerîkayê piranî caran zêdetir dixwazît ku di nava balansekê de bigire. Anku di navbera Tehran û Enqerê de her çend di warê navçeyê de hinek nakokî hebin jî di navber her du aliyan de lê pir gelek caran di peywendiyên xwe yên li gel welatên derve de balansek çêdikirin. Ê helbet ku eger li Îranê rejîm biguhere wê Tirkiye jî bikeve nava tengasiyê de. Lê li aliyê din Tirkiye endameke NATO'ye û neçar bît biryarekê bide, helbet wê neçar be ku aliyê Amerîkayê bigire. Ji ber ku hem Amerîkayê li ser Tirkiyê û li ser siyaseta navxwe û di ser aboriya Tirkiyê bandoreke xwe ya gelek zêde heye, li aliyê din jî bi awayekî xwezayî eger ku parastineke welatên rojavayî li ser Tirkiyê nebe, Tirkiye wê bikeve gelek tengasiyên mezin. Tirkiye jî dixwaze zû xilas bibe û zû bigihine çareseriyekê. Her weke ku min got eger ku li Îranê rewş ji bin kontrolê derbikeve, wê demê statûya Kurdan ya li Îranê jî wê bikeve rojevê û Tirkiye hinekê ji vê yekê jî ditirsê. Her wiha statûya Kurdên li welatên din yên Rojhilata Navîn jî wê bihêztir bibe û Tirkiye ji vê yekê ji bo xwe weke metirsiyekê dibîne. Helbet ev helwesteke şaş e lê siyaseta Tirkiye di vê çarçoveyê de ne. Helbet Tirkiye li nav xwe jî hindek pêvajo dêne destpêkirin. Ev pêvajo wê çi bandorê li rewşa navçeyê bikin, bi taybetî jî di derbarê siyaseta ji bo Kurdan de. Lê tişta ku xuya dike ew e ku Tirkiye ji şêwazek ji şêwazekan dixwazît ku Amerîka li gel Îranê li hev bike û her tiştî jî ji bo vê yekê dike. Çi ji destê Tirkiyê dike ji bo vê yekê dike. Û her wiha naxwazît ku Îsraîl di vê qonaxê de derbikeve pêş, dixwazît bi Amerîka re li hev bike. Awa hûn behs dikin di navbera Amerîka û Îranê de? Ango eger ev rêkeftin çê bibe jî sibê sibê dîsan eva wê bibe tişteke demkî be. Wê tişteke demkî be. Ev pêvajoya ku ji bo Îranê hatiye destpêkirin pêvajoyeke demdirêj e. Weke rewşeke xwe ya şer û pevçûnan ya demdirêj xuya dike. Trump dixwazît ku bi Îranê re li hev bike. Tişta ku Amerîkayê û Trump eleqedar dike mijara pare û kendavê ye. Ji bo Trump qet girîng nîne ka li kîjan welatî kîjan rejîm heye, kî wî welatî birêve dibe. Li wir ka ew hêz û potansiyela aborî çi ye, Trump dixwazî li wê kontrol bike. Ez bi xwe di wê baweriyê de nînim ku di nava demeke kurt de ev hewla dîplomasiyê û çareseriyê bigihe encamê. Eva weke balanseke li ser ta hatiye dayîn. Trump jî helbet kesayeteke ku nayê pêşbînîkirin. Îro tiştekê dibêje, roja din tişteke cuda dibêje. Hevpeymanên Trump yên rojavayî jî êdî jê westiyan e. Hevpeymanê wan bi xwe êdî jê bêzar bûne û jê westiyan e. Ne tenê dijminê wan lê niha pêşhatên ku li navçeyê hene di çarçoveya berjewendiyên Amerîka û Îsraîlê de eger mirov lê binêre ji devê Trump gotinekî ku derbikeve jî nayê wê wateyê ku wê şer bi temamî bi dawî bike û tenê bi awayeke demkî dikare çalakiyên Amerîkayê rastînê. Niha van axaftinên dawî yên ku Trump gotiye ew ji bo dema pênc rojan tenê ji bo qezenckirina demê ez dibêjim ji bo nirxê petrolê. Bi xwe ez di wê baweriyê de nînim ku ev şerê li gel Îranê di demeke kurt de bi dawî bibe. Te encamên vî şerî çi dibin nerîna we? Weke encam, Kendav di bin kontrola Amerîkayê de bimîne û ev jî di warê aborî de di warê aborî de girîng e û rejîma ku li Îranê hebe jî li gel Îsraîl û Amerîkayê zêdetir wan hestiyariyên xalên hestiyariyên Amerîka û Îsraîlê li ber çavan bigire. Xala herî dawî ev e. Dibe ku ev a sibê jî bê, dibe ku piştî salekê jî bê ev dem qet girîng nîne lê encam ev e. Û ji bilî vê yekê jî hinek hinek xalên navçeyê hene weke li Iraq û li Sûriyê û li nava Îranê jî wê hinek guhertinên din jî çêbibin. Ev jî ev jî girêdayî wê yekê ku ka ev hêzana wê çawa destwerdanê bikin. Niha peywendiya li gel Kurdan peywendiyeke gelek ecêb û balkêş e. Gelek gelek rîsk tê de heye û metirsîdar e û di heman demê de gelek berjewendiyan jî li xwe digire di nava vê qonaxê de. Helbat eva pirseke ku gelek hestiyar e pêwîst e bi gelek bi hûrî û bê birêvebirin. Ka wê peywendiya li gel Kurdan çawa bê eva pêwîst e wê çawa bê vê li ser vê bifikirin. Eva nabe bi gotinan. Ez bi xwe di wê baweriyê de nînim ku cewherî bê lê bi hêvî me ku li gel Kurdan peywendiyeke gelek rêk û pêk bê. Eger ku li gel Tirkiyê jî li hev bikin ez di wê baweriyê de nim ku hem ji bona bihêzkirina statûya Kurdan ya li navçeyê wê pêgehek çêbibe, wê rewşek û jîngeheke wisa çêbe. Helbet eva pêvajoyeke gelek hestiyar e. Gelek spas birêz Iqbal Dûr re bi sporê peywendiyên navdewletî Ez jî gelek spasî we dikim. Stenbolê li gel me bûn.